şixulê me aneka heme ê çekê kurdî ye. Em ê kurdî dişixulin û şixulê me hema dikeve ser salê de em dibelişin çekê kurdî û hetanî Newrozê. Carna jî hinek ji bo daweta çêdikin, ji bo hînakê ji xwe re çêdikin. Sakî zave be ji bo henê aneka ew jî bûye wek ji bedela teqmê resmî xweşiktir e. Em cilê Newrozê didirûn, em cilê Kurdî ne. Îsal iqbal kêm e ser Newrozê ji ber ku dinya ketî rojiyê de bes iqbal heye yanî alem dev ji Newrozê naqerî. Kengî bê çê dikê? Wellahî bi rastî iqbal wek her sal e yanî ana mesela Ramadan jî heye bes cejna Newrozê meselen sersala Kurdayî bi rastî û alem jî heye îhtîfalê xwe bikin û wê Newroza xwe jî bikin. Yanî Ramadan jî ma mişkile tune ma yek ema mîsal ez jî zê bi rojî min jî hem Newroza xwe jî em ê saet 4 meselen 5 me biçikî wext werin malê û temam e. Yanî çend saetkî me hin Newroza xwe bikin. Wek tu bê agirê xwe Newrozê me pêxin. Em ê ji xwe rûn bi eks xweştir jî bi rastî. Em ê mesela Newrozê rûniştî bên em ê ji xwe re govendê me bigerin, em ê kêfa xwe bikin. Çend saetkî me vegerin. Û qibala qumaş bi rastî qibal wek her sal li cem me. Nisme ji min re wek her sal e. Belkî çêtir bijî ji par û pêran.